Da Rojhilat. Ronahî da Rojhilat. Ji bajarê Qamişlo min navê min Yazî Hesen Betal im. Îro ro meşek li dar ketî ji bo azadiya serokê me. Ev îsal çend sal serokê me 25 sal nala pê dijmin de yê. Îro wek rojeke reş me li dar xistî bes cem ne roja reş e. Em vê em bi rastî bi serokê xwe hêzin, bi qawet in û heta nuqta xwî jî di canê me de em ser fikra serokê xwe û azadiya serokê xwe ne. Û ez ne'letê li Erdogan û ê dora Erdogan û tînim. Ew çiqa li me giran bike wiqa em dijdin. Ew çiqa serokê me agahê nedime bêtir qawet û hêza wî jî çê dibe. Û em dîs em soz didin soz didin em bi nefes nefesek azad em avê vedixwin em serokê xwe difikirin. Xwarinê dixwin bala me ser serokê me ye. Gerek dijmin baş zanibe bes wek dayikê me dayikê îro di bajarê Qamişlo dikij derketine çalakiya dijmin bera baş zanibe ki qej me bitirse ki qej li me tek bê wallah em ê herin cem wî em ê xwe tê bifecirînin em ê bên her perçak Erdogan û çîkî dar re bera xweş me Kurda bitirse û serkeftinê ji wan dixwazin. Em îro derketine, em ji bo serokê xwe derketine û ev ev meşek me ye, meşekî me giran e, roja reş e û em dixwazin em serokê xwe em ji hepsê derxin, em gahikê jê bibînin. Yanî me heya ana me tiştik jê nedîtiye û û kes heval neçûne cem wî û em dixwazin em wî rizgar bikin û heya nuqtek ji xwîna me hebe em dayikê şehîdan ê. Em ser vê doza xwe venagerin. Heya nuqtek ji xwîna me jî hebe em ser venagerin û em dû dû şopa şehîdê xwe ne, em dû şopa serokê xwe ne. Heya em serokê xwe rizgar nekin ji vê hepsê em rûnanin û em rûnanin û ew çiqas jî li me xîne em amade ne û em jê hatîne û em ji hev xwe derketîne û em nikarin ew nikare îrada me bişkîne. Em ser nigê xwe ne û em Kurd heya yek ji me sax hebe û ê pêçekê jî hebe. Em ê em ê dest em ê em ê bikin û em rûnanin. Em îro rojek yanî em em ji bo serokê xwe derketine û em ser xwîna xwe venagerin heya yek nuqtek ji xwîna me hebe. فليكن انضموا على المسيرة لا حدا يوقف على الأطراف كل المؤسسات والهيئات ينضمون على المسيرة لا حدا يوقف. Em di serî de komplo navnetewî Ji bo Serok Apo em şermezar dikin. Serok Apo ne ji bo şexsê xwe û ne ji bo malbata xwe, ji bo çarhawîrî cîhanê ev wekhevî dixwest û em dibêjin çi însanê destê we di vê kompla Serok Apo de hebe em wan şermezar dikin. Bera nebêjin me Serok Apo kir hundirê zindana dê çar hawîrî cîhanê em kiş li ser niganê heya bi dewletê ecnebî heta bi hemû bajarê cîhanê em giş roja 15 Şibatê em giş li ser niganê em bi fikra Serok Apo bi girêdayînê em bi ramanê Serok Apo bi girêdayînê. Bera Serok Apo nekeve mitala dê. Ev sê salê wî adayê me jê tune. Ê milet, ê malbatê, ê ehlê wî, ê mihamiyê wî na jê tune yê. Dixwazin milet û malbatê hemî ji Serok Apo qut bikin. Bes em jê nayên qutkirin. Miletê me giyayî merhelakê. Ji zarokê heft salî heta 70 salî çanda Apo, zanebûna Apo, nerîna Apo, fikir û ser fikra Apo di mejgê me dişîn hatiye. Em ji dev doza Serok Apo naqerin. Her kes çar hawîrî cînî cîhanê nekev mitala dê. Gotinê te, ştegalgê te li çar hawîrî dinyayê wezîyê nekev mitala dê. Em ê li ser niga bin heya Serok Apo rizgar nebe em ê giş çar hawîrî cîhanê em ê li ser niga bin û heyam Serok Apo di nav xwe de azad bikin û li ser navê Çar hawîrî cîhanê em silavin germ em ji Serok Apo re dişînin hundirê Marmara em dibêm çavê te maçî dikin. Em doza te bernadin, em zanebûna te bernadin, em fikra te bernadin. Milet giyayê qenaetekê, giyayê astakê. Em çavê te maçî dikin ji vir ji çar hawîrî dinyayê hetanî bi hundirê Îmraliyê li ser ma navê ma dayikê şehîda em wî himêz dikin, em çavê wî maçî dikin û saeta we jî xweş bera spîtî xwe wilo kerr neke, bera dewletê navnetewî xwe wilo kerr nekin. Em bi Seroka Pov girêdayî ne, miletê Ereb. Siryan, Kurd, hemî miletê Ereb bêtir ji Kurda dibe. Ev Serok Apo serokê me yî. Ji ber ku ji bo miletê hemî miletê cîhanê dike û ez jî çavê we maçî dikim ku hûn van nerîna hûn li hemî bajara, li hemî dewleta hûn biwezîînin ji bo ku zanibe Milet bi Serok Apo girêdayî. Demik nêzîk dê û ne dûr dê îşşallah em ê Serok Apo di nav xwe de rizgar bikin û saeta we xweş. Jixwe îro wek roja îro roja 15 Şibatê em dibêjin roja reş. Roja ku komplo ser serokatî û ser miletê Kurd çêkirin. Yanî ew komplo wextê ku ser serokatî çêkirin ser miletê Kurd bi tevayî çêkirin. Em jî ji wê rojê heya roja ku serok hat ket nav lepê Tirka de ji Ewropa teslîmî Tirka kirin. Em ji wê rojê heya roja îro em wê rojê şermezar dikin tundî ji ber miletê dinyayê ê ê miletê ku dibê em dibêjin mafê mirovan e ê navnetewî ê ku îro komplo ser serokatî çêkirin teslîmî Tirkî kirin. Em wa bi tundî şermezar dikin ji ber ku wa serok teslîmî Tirka kir. Ti carî Tirka nikarî û serok bigirta. Wana komplo li wir çêkirin û ser serê serok çêkirin û teslîmî Tirkî kirin. Ew serokê ge îro roja ge doza heqê Kurd kir û doza mafê Kurd kir û ê her kesê bindest. Yanî ne doza heqê Kurda tenê kir, doza çi însanê bindest kir. Ev 25 sal derbas bû ket 26 de Gi serok di nav çar dîwara de yê, mafê wî hemû jê qut kirine, yanî însanek dikeve zindanê de hiqûqê wî hene. Hiqûqê wî hemû ser qut kirine. Ne dihêlin muhamî here, ne dihêlin malbat here, ne dihêlin destê wî û miletê wî ji hev qut dike, bes ji hev qut nabe. Serokê me di dilê me de yê, di canê me de yê. Erê ne ne fîzîkî ne di nav me de yê, bes em me re jiyan dike. Ji ber ku em ji felsefa wî fêr bûne. Nexasim jin yanî serok heqê jinê dayê, mafê jinê dayê, jin jî heta dawî wê berxwedanê bike ji bo ku serokê xwe azad bike. Heya ku em serok azad nekin ji xwe em azad nabin û em ê jî wilo tim bindest bin. Em nema wê bindestiyê qebûl dikin. Em ê ser piya bin, em ê li kolana bin. Em heya serokê xwe azad nekin em azad nabin. Em ê berxwedanê bikin. Em ê îro çi tê serê me em ê wê wê jiyanê em ê qebûl bikin ji ber ku em li ber xwe didin. Em mafê xwe dixwazin, em mafê serokê xwe dixwazin. Îro serokê me 26 salê me serokê me di nav lipê wa de yê. Yanî em dixwazin ku dinya em dengê xwe bigihînin dinyayê ku tiştekî bikin ji bo vî serokî ku vî serokî azad bikin. Fikra wî bela bûye. Bi milyona însan bi dû de ne. Bi milyona jin bi dû de ne. Milyona însan ne kurd tenê bi dû de ne. Heta mukewinê ereb bi, ê ê mesîhî bi hemî bi dû de ne. Ji ber ku fikr û felsefa wî ne li gorî dewleta ye û ne li gorî her kesî ye. Ji bo wilo jî tecrîd ser ser xurt kirine. Em ê wê tecrîdê bişkînin. Em ê wê zincîrê biqetînin. Em ê serokê xwe azad bikin. Di nav xwe de Ge ev sala bê, berî sala bê em vê çarşem, em va çarşeman neman qebûl dikin. Em çarşemê gibên. Şibatê reş li ser me dibin ki serokê me di nav me de azad be. Yanî bê serok em wa Şibatê reş nema qebûl dikin. Em ê di nav xwe de ge em ew ji ser axa xwe bê miletê xwe bibîne, em mafê xwe dixwazin, em îro bibin wek hemî însana ge mafê her kesî heye ê me jî hebe. Em ê serokê xwe azad bikin. Tirkî çi dike bera bike, çi tîne serê me, çilo dike em ê li ber xwe bidin. Em nema Kurdê berê ne. Em e serê xwe rakiriye. Em ji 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 fikir û felsefa Serok Apo em fêr bûne û em nema wê bindestiyê qebûl dikin. Em serê xwe mêrakin û Kurd ji roja roj de Kurd serê xwe radikin. Ji bo wilo jî tim ser Kurda her kes dijminê hev dibê ser Kurda dibin yek. Ji ber ku Kurd naxwazin Kurd rabin. Ji ber Kurd ji roja roj dimêrin û serbilind in û DAIŞ ji vir xelas kirin û şerê DAIŞ kirin û bi hezaran me şehîd danîn. Îro em ê li ber xwe bidin heta dawî çi bê serê me em ê li ber xwe bidin ku em serokê xwe azad bikin û em terka şehîdê xwe nakin û em ser axa xwe narin. Çi dikin serê me bera bikin. Em dej axa xwe naqerin û em dej serokê xwe naqerin û em dej şehîdê xwe naqerin. Em ê li vir bin û em ê li ber xwe bidin. Ji ber xwedanê pêv nabe. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e, azadî ji bo serokê me.